Merheba hevalno, hûn bi xêr hatin. Me di vîdeoyên ji beriya vê de heft xelekên dîroka me vegotibîn. Zemanê Berpanîr, Kur, Got, Mîtan, Urartu û Med. Em ê di vê vîdeoyê de cewherên van parçeyan bikînin hev û rismek giştî çêkin. Em ji xeleka destpêkê, ji zemanê Berpanîr dest pê bikin. Îhtîmalek pir mezin ev zeman ji çaryeka destpêkê ya serdema Mezoolotîk dest pê dike û weke xetek fer ya dîrokê heta bi diryana civaka komînal û dewletvan dewam dike. Yanî emrê wê yê dîrokî bi qasî 15,000 sal e. Ez vî zemanî wekû şehristaniyeta winda bi nav dikim. Ji ber ku di zanista dîroka resmî de qet'iyen behsa vî zemanê di dîroka mirovtiyê de xweyê girîngiyek kifşker nayê kir. Dîroka rast ya mirovtiyê li vê dê hatiye fatiskirin û ev jî pir bi zanabîn pêk hatiye. Ev zemanek bêçîn e, yanî bê sinif e. Zemanek têrbereket e. Ew qas bi bereket e ku çî wî jî wekû panîr hatine tesewirkirin. Kevana zêr, kevana bi bereket navê xwe ji vê dê digire. Çînbîyîna civakî nîne û mirovtî bi hev re wekû komînal jiyan dibe. Bêguman hiyerarşiyek xwezayî heye. Ama qet'iyen serdestî û bindestî nîne û ev hiyerarşiyek berjengî ye. Avaker û rêvebirên vî zemanî jinên Kurd in. Berjengên jinên pêşeng sitî û yên pêşvan jî pîrek in. Yanî berjengên jinên xuliqkar sitî û ya yên rêvebirên demê jî, rêvebirên pratîkî jî pîrek in. Binyata hemî nirxên mirovtî ji alema heywana cuda kirî di vî zemanê de hatiye avêtin. Yanî zemanê îcada ye û ev îcadvanên zanyar jî dapîr û bapîrên me kurdan in. Navê qewmê pêşengtî ji damezrandina vî zemanê re kirî kur e. Kur. Da, dayîn li kur hatiye zêdekirin û bûye kurd. Me di vîdeoa Rayê Bêjeya Kurd û Kurdistan de bi berfirehî behsa wateya vê bêjeyê kiriye. Yanî bêjeya kurd çi ye, wateya wê çi ye, çawa dest pê pêk hatiye me behs kiriye. Civakbûyîna ewil, pîvanên exlaqî, siyanet, pîrûstî û ne'let di vî zemanî de hatiye kifşkirin û karîgerkirin. Zimanê peyvê, nivîs û hemî cureyên zanistê di vî zemanî de hatine peydakirin û bikaranîn. Zemanek bi dibistan, akademî û bi perwerde ye. Zimanê vî zemanî kurdî ye û ev kurdiya niha em taxivin. Rêzimana kurdî di vî zemanî de hatiye çêkirin û gramatîkkirin. Niha jî navên giraniya zanistên binyat aydê lîteratûra vî zemanî ne. Erdkolojî, astrolojî, dermantolojî, jineolojî, hekîmtî û weko din bi dehan bêje. Heke lêkolînek baş were kirin ya derkeve holê ku hemî bêjeyên binyatgên zanistê bi kurdî ne û aydê vî zemanî ne. Hemî îcadên ewil ji aliyên sitiyên kurd ve di vî zemanî de hatine îcadkirin. Nivîs di vî zemanî de hatiye peydakirin û bikaranîn û îhtîmalek pir mezin alfabaya wê pir nêzî alfabaya niha weko latînî tê bikaranîn e. Belkî berê ayê ters, dûvê wê li pêş av berwar yanî ve berwar e ama şeklê sembolê hatîn bikaranîn pir nêzîkê hev in û piştre weko latînî. hatiye binavkirin. Nêrîna Sumeran nivîs îcad kiriye nêzîkatiyek fatisker, tewş û vale ye. Nivîs di vî zemanî de hatiye peydakirin, ne tenê hatiye peydakirin, hatiye bikaranîn dibistan û akademiyên mezin de. Profesor Doktor Mîrdad Raîzadî di pirtûka xwe ya bi navê Kurd de dibêje, Ev nav yanî Kurd tesaduf li qewmê Kurd hatiye kirin û rayê qewmê Kurd ji pir gelên ji deverên cuda koçî Bezra Buhta bûyîn pêk hatiye û bi serdema Îslamê re ev nav bi awayek zelal hatiye bi kar anîn, bi lêv kirin, yanî navê Kurd, behsa navê Kurd dike. Di avana zimanê me de, binêrin, di avana zimanê me de me gelek behs kiriye di vîdeoyên boriyê de jî, di avana zimanê me de peyv rastgele nehatine çêkirin. Berde navê Kurd tu peyv rastgele nehatine çêkirin. Di me'neya her gotina hatî Avakirin de rastiyek ontolojîk heye. Girêdayî vî qewlî, ev nêrîn ji bin ve şaş û têkilîkiya wê bi rastiyê re nîne. Kurd navê qewmê şehristaniyeta zemanê berpenîr ava kiriye û tê wateya dayîna kirin û tevgera spehî û serkeftî. Kur, Kur, Kurd, Kurdistan, Mît, Mîtra, Mîtanî, Arî, Ahura, Hur, Urartu, Urfa, Urmiye, Nînhursak û bi sedan gotinên niha mirovtî pê dîroka xwe pênase dike, navên îcadên binyat yên vî zemanî ne. Zîgurat navê meclîsên rêvebir yên vê serdemê ne. Dewlet navê saziyê aboriyê ne. Mizgeft navê akademiyên vê şaristaniyetê ne. Bi dehan şehr û bajarên vî zemanî hene. Belediye gotinek ya vî zemanî ye. Dîn berjengê wan kesên xwe bê bedel fedayî pêşxistina civakî kirine. Navenda van zanyaran Behdînana niha ye. Biha dîn, dînê biha. Piştre ev zanyar weko Maş, Mag, Mecûsiyên Zerdeştî hatine binavkirin. Heke tenê em li ser gotina dîn herin, em ê herikîna dîroka rast pir baş fêhm bikin. Dîn bêjeyek aydê zemanê berpanîr e û bi kurdî tê wateya dayîna aydê giştî. Yanî berjengê wan wan zana û zanyarê jiyana xwe bê bedel fedayî îcada îcadên civakî kirîne. Di pêvajoya destpêkê ya pergala çînvan de vê gotinê vê pey vê gotinê digirin û dikin navê xwedayan. Ema gir jî lê zêde dikin û navê xwedayê Sumer Dîngir bî. Dîngir. Di serdema navîn de Xwedê di Xweda dibin ezmana û vê peyvê têxin navê zagonên Xweda. Heke tenê em li ser gotina dîn herin em ê herikîna dîroka rast pir baş fêhm bikin. Dîn bêjeyek aydê zemanê berpanî re û bi kurdî tê wateya dayîna aydê giştî. Yanî berjengê wan zana û zanyarên jiyana xwe bê bedel fedayî îcadên civakî kirîne. Di di pêvajoya destpêkê ya pergala çînvan de vê peyvê digirin û dikin navê xwedayan. Ama gir jî lê gir jî lê zêde dikin û navê xwedayên Sumer Dîngir bî. Dîngir. Di serdema navîn de Xweda dibin ezmana û vê peyvê têxin navê qanûnên wan yên pîroz. Bihizirin, ew bêjeya di eslê xwe de ewqas mehsûm, ewqas pîroz, berzengtî ji zana û zanyarên sitiyên îcadvan re kirî, Bi demê re anîn çi halî. Ji beriya zayînê 6000-5000 salan mirovtî tê diryanek girîng ya dîrokê. Heta hingê robarê dîrokê yekxet diherikî. Îhtîmal heye ev dîrok pir zûtir be. Nêrîna min a şexsî ev dîrok ne kêmî ji beriya zayînê 12, 11 hezar sal e. Vê jî bêjim, nêrîna giştî ji beriya zayînê 18 hezar salan serdema dawî ya cemedê bi dawî bûye. Ama bi ya min ev dîrok jî pir zûtir e û ne kêmî 25, 3000 sala ye. Werhasil, li gor reqemên dîrokvan hemfikir, ji beriya zayînê şeş, 5000 salan mirovtî tê diryana civaka bi çîn. Em vê diryanê wekû diryana qatilên qastîk bi nav bikin ne şaş e. Tê gotin komek zelamê bêkêr, serserî û ji civakê hatî dûrxistin, di hunerê nêçîrê de fêrî qetilkirina candaran bîn, hin ciwanên serserî jî li dûra xwe kom dikin û bi vî awayî binyata pergala bi çîn tavêj. Pêşeng Apo vê komê û paşhatiyê wan yên dewletvan wekû qatilên qastîk bi nav dikir. Heta niha jî rayê etnîkî yên pêşvantî ji sîstema bi çîn re kirîn nehatiye zelalkirin. Nêrîna giştî Sumeran ewilên pergala bi çîn qebûl dike û pasartî zimanê bikaranîn dibêjin ne Ereb in. Yani Sümer dibêjin Sümer ne Ereb in. Zimanê bikaranîn ji Erebî bêhtir nêzîkê Kurdî ye û ji ber ku dîroka Kurdan ji bin ve hatiye ji bin ve hatibî fatiskirin, ji xwe kes nedifikirî Kurd bin. Ama di demên dawî de hin zaneyên Kurd dîsa delîl ziman datînin û dibêjin îhtîmal heye Sümer yan Kurd bin yan jî demek dirêj li cem Kurda mabin. Hasil bi demê re ev qatilên qastik xwe bi pergal dikin, pergala xwe fireh dikin û pergala bi çîn ava dikin. Ji bo parastina çîna serdest jî saziya dewletê rêxistin dikin. Damezrênerên vê pergalê Xwedayê Qral, Keşe û Zelamê di hunerê qatilkirinê de hosta ye. Yanî serdarê qirkirin e, qirkirin û talanê. Û zaneyên zanistên eleqeder vê pergalê ji Sümer dest pê dikin. Yanî tê gotin bi çînkirina civakî, dewlet û nivîs jî di nav de her tişta mirovtî ji alema heywanan cuda kirî Sümeran îcad kiriye. Vê li wê neheqiyê binêrin. Nirxên civaka zanyar ya zemanê berpanê di dîrokê kûr û dirêj de bi ked û xwehdanek bê eman îcad kirîn, berhev kirîn û ji mirovtiyê re bexşandîn hemiya têxin malê qatilên qastîk yên Sümer. Ev vajîkirina rastiya dîroka mirovtiyê ye. Sümeran ku îhtîmalek pir mezin ev pir ji beriya Sümeran jî pêk hatibe, ji xeynî biçînkirina civakî tiştek tevlî mirovtiyê nekirine. Ji xeynî çîna serdest û bindest tiştek tevlî mirovtiyê nekirine. Yanî pergala dewletvan, pergala qatilên qastîk ji xeynî serdestî û bindestiya mirovtiyê, ji xeynî çîna serdest tiştek ji mirovtiyê re nebexşandine û li mirovtiyê zêde nekirine. Heta gotin, bêje, peyv jî saz nekirine. Hemî gotinên bi kar anîn ji zemanê berpenê girtine û li gor berjewendên çîna xwe wate lê bar kirine. Dost û hevalên me guhdar dikin, wekû mafdar dikarin pirsa delîl, belge û referansa teza min bikin. Belge û referansa min wateya li peyvên Kurdî hatî barkirine. Yanî pergala rabin raye û ez za nakim di zanista dîrokê de belgeyek ji vê saxlamtir hebe. Heke hûn ji min pirs kin, yanî fikrê min ê şahsî, ev kom, ev koma em jê re dibêjin qatilên qastî yê pêşvantî ji çîna serdest re kirî, ehlê qeraçê Erebîstanê ne û ne Kurd in. Sebebê ez ji dibêjim ne Kurd in ev e. Yek, dema em li dîroka me Kurdan baş binêrin, xwe qevastinek zêhnî ya ev qas ters muhtemel naxwayê. Yanî ne gengaz e mirovên 15 20 hezar salan di xeta zîhniyeta dayikê de komînal jiyan bîn ji nişkan ve derkevin û pergalek civakî ya bi çîn ava bikin. Belkî dostên niha guhdar dikin bêjin çima nabe? Binêrin. Berde ji beriya zayînê 12 10,000 yan jî pênc 6000 sala werhasil ferq nake. Ger ku di roja me de ji sada not û nehê civakê bi pergala bi çîn jiyan dibe, dîsa jî em Kurd nikarin tevlî vê pergalê bibin û her tim me dijbertiya wê kiriye. Me ti carî ji dil ev pergal qebûl nekiriye û qet'iyen em tevlî nebîne. Niha hin kesên eslê xwe Kurd dibêjin dewlet, dewlet, dewlet. Bê dewletiyê wekû bêkêrtî, bêtifaqtî û nezanîna me Kurdan pênasa dikin. Ama ne wisa ye. Rast e. Dewlet peyvek bi Kurdî ye û navê saziyên debarê ya zemanê bertanîr e. Gotina dewlet taca zêrîn e, teyrê dewletê danê ser serê filan kesê, dewla serê nizanim kê, dewlemend û bi dehan peyvên wekî wan ji vê dê tên. Ama qatilên qastîk ev gotin, ev gotina malîvantî ji debara civaka komînal re kirî, girtin û kirin navê saziya talanê civakê. Sebebê temsîlvanê civaka komînal em Kurd û temsîlvanên civaka serdest bi çîn, dewlet, dijminê hev ev e. Ev her du alî dijminê hev yê dîrokî ne. Ev dijminatî ji diryana qatilên qastîk dest pê dike û heta bi roja me tajo. Qey rasthatineke Kurdên dergiştî ji mirovtiyê re kirîn, hemî nirxên wan ji alema heywana vediqetîne xuliqandîn, xweyê pergalek ev qas biwezbet û dîrokek ev qas kûr û dirêj nikaribin dewletûkekî ava bikin. Dîsa qey tesaduf e, Sargonek, Îskenderek û yan jî pêxemberek ji me Kurdan re nebîye. Li aliyê din ev pênc 6000 sal e şer û înkar li warê me kêm nebîye. Mesele ev e. Min di xelekên borî ya dîroka me de pir behs kiriye. Ew bi xwe dibêjin, Mîtan împaratorek zorhêz e û 300 salan hukm ajotiye. Ama qelem li defterê nedaye û belgeyek nivîskî li dîv xwe nehiştiye. Çawa çêdibe? Qey ev mimkün e? Em diçin derbarê Mîtanên 300 sala hukm ajotî de ji belgeyên Firewnên Misrî, yê Nemrûdên Asûrî, yê qralên Hîtîtya gotin motina dibihîzin. Demekî fatiskirina me Kurdan, dijminatiya me û pergala biçîn ji diryana qatilên qastîk dest pê kiriye û heta bi roja me tajo. Ka ev belge? Çi ji va belga kirin? Qey Mîtanya nikarîn 300 sala de kesek kê xwe ciwanikê xwe fêrî nivîsandinê bikin? Yan jî biçin bira katibekî ji cem Hîtîtiya, Misriya, Asûriya mane pêşketîne dewlet in. Ji cem wan bînin xwe fêrî nivîsandinê bikin dibistaneke wa tune bî. Belkî hûn bêjin qey got, hor, Mîtan, Urartu, Med ne dewletên me Kurdan e, na ev pêkhate jî dewama zemanê berpanîr in û xweyê pergalek komînal in. Qey ji xwe Sümer dibêjin Kurd dijminê Xudayan e. Rast dibêjin. Xwedayên Sumer behs dikin qatilên qastîk yanî çîna serdest e. Û me Kurdan di tevayê dîroka xwe de li hember vê çînê şer û tekoşîn kiriye. Weko mafdar wan jî em dêw, dehbe û hov pênase kirine. Dijminatî bêminetî ye. Ya do jî weko wargeh dewlet yan jî dewletên Sumer li qeraçên jêr yên deşta Mezra Bohtan li ser tixûbê şehristaniyeta zemanê berpenêr hatine avakirin. Yanî di nav sînorên çola Erebîstanê de. Ema ji sebebê zimanê bikar anîn namîne erebî, zaneyên zanistên eleqedar dibêjin ne ereb in. Heke hûn ji min bipirsin, zimanê Sumeran bi zimanê Sumeran bi kurdî ye. Belkî ev gotinek ecêb e, ema bi rastî jî zimanê Sumeran bi kurdî ye. Ema wekû etnîkî Sumer ne kurd in. Yan ereb in û yan jî ji cihek cuda hatine. Îhtîmala ji cihek cuda hatibin û li wê qeracê bi war bîbin jî li min zêde mantiqdar nayê. Sebebê ez dibêjim zimanê Sumeran bi kurdî ye ev e. Dema tu li pergala rabin radidî bêjeyên binyat yên Sumeran hemî bi kurdî ne. Navê xwedayê wan, navê perestgehê wan, navê bajarê wan, navê qanûnên wan hemî bi kurdî ne. Wekû nimûne, En, Enlîl, Enkî, Ekûr, Ur, Îroq, Log, Lageş, Nîpûr, Zîgûrat, Kur, Mê, Asaq, Apsu û wekû din bi hezaran peyvên wa yên binyat yên tên zanîn bi kurdî ne. Balkêş e, dibêjin navê zelamê ewil pêşvantî ji koma qatilên qastîk re kirî Logal e. Logal. Sumerolog dibêjin Lo bi sumerî mêr zelam e û gal jî tê wateya bihêz, bi qedir, efendî û mazin. Yanî Logal bi sumerî tê wateya mêrê bihêz, bi qedir, beg û qiral. Ev jî bi kurdî ye. Yanî logal bi kurdî. Pergala rabir rabide sada sad bê şik û şibhe bi kurdî. Di pergala Sumer de bi navê Ensî begên dewletên bajar hebîn. Dema yek ji van began bi darê zorê çend bajarên dewlet dagir dikirin yan têxistin bin destê xwe de învana Logal digirt. Li aliyê din dema em bi pergala rabin re peyvên binyat yên erebî jî lêkolîn dikin pir nêzîkê kurdî ne. Xerîb e. Ew erebîya zimanê necîb. Her tiştê me kurda, peyvê me kurda têxistin erebî. Niha em bi pergala rabin re lêkolîn dikin. Giraniya peyvên erebî jî dimînin kurdî. Ji ber wê ez dibêjim îhtîmala Sumer ereb bin heye. Heke em bi ser etîmolojiya ziman re herin îhtîmala Sumer ereb bin heye. Dizanim niha dost û hevalên me guhdar dikin tiq tiq dikenin û dibêjin heval te zimanê dinya alemê hemî kir kurdî. Ez heq didim we. Ema dixwazim di vê xalê de di vê xalê de bangekî ji zaneyên eleqeder yên Kurd re bikim. Erdkoloq û fîloloqên sumeroloq yên Kurdî baş dizanin bila bi pergala rabin ra Sumerî û Kurdiya roja me hevrî bikin. Dîsa zimanzanên erebî û kurdî baş dizanin, peyvên binyat yên erebî bi pergala ra bin ra lêkolîn bikin. Ez bawer im yê hingê heq bidin min. Weko encam, qatilên qastik binyata pergala xwe li ser îcadên şehristaniyeta zemanê ber penîr ava kirine. Ji çand û zanîna wan tîmar bîne û xwe fireh û xurt kirine. Zîgurata di zemanê ber penîr de navê meclîsên rêvebir yên jina, Di pergala bi Çîn de. Bî navê kelhên zulmê, kelhên fahîşekirina jinê. Tê gotin li Sumer zîgurat sê olî bîn, yanî sêqet bîn. Oliya banî ya xudayan, xudayên qiral, oliya duyemîn ya keşe û zelamê xweşmêr û oliya binî jî ya xulamkirin, kolekirina mirov bî. Dînê di zemanê ber penîr de berjengên mirovên jiyana xwe bê bedel fedayî îcadên civakî kirîn, di pergala çînvan de gir jî lê hat zêdekirin û bî navê xwedayên qiral, navê xwedayên Sumeran dîngir bî. Navê zayenda zadar, mê, kirin navê zagonên pîroz yên dîngiran. Meşhûr e, Înana ji dîngirê qurnas Enkî re dibêje te 104 mêyê min dizîn. Navê çalakiya civakbînê ya jinê mît kirin navê pasn û wesfên qirkirinên xwe, mîtyolojî. Dibêjin ev bêje yewnanî ye ama esl û esasê wê nîne û bi kurdî ye. Dewleta di şehristaniyeta berpenê de navê saziya debara kolektîf anîn û kirin navê sazomaniya parastina qatilên qastîk. Ji bo vê dewletê jî biparêzin bi serhengtiya Lugalan artêş ava kirin û êrîş kirin pergala kolektîf ya şehristaniyeta zemanê berpenê. Qey tesefdif e ji diryana qatilên qastîk ve kê ala dewletê derbazî destê xwe kiribe, ewil êrîşê Kurdên xwe yê pergala komînal dike. Ser û binê mîtyolojiyên lehengtiya xwedayên Sumer şerê bi Kurdan re ye. Mijara nivîsên Akad, Babîl, nivîsarên Nemrûtên Asûr, Firewnên Misrî, qiralên Hîtît, nivîsarên Bêstûn yên Daryûsê Persî hemî şerê bi me Kurdan re ye. Şerê Gotî û Akad û Babîl û Sumer, şerê Hûrî, Mîtanî û Hîtît, Asûr û Misir, şerê Urartu û Asûr, şerê Med û Asûr û wekî din bi dehan şerên demkî û kiçik. Em dikarin vê tekoşînê weko şerê zeka hêstî ya sitiyên Kurd û zeka analîtîk ya zelamê dewletvan jî bi nav bikin. Binêrin, ez dibêjim zelamê dewletvan, belkî niha neviyên sitiyan, tevgera jina azad, hemî zelamên hemî zelaman di yek çerçoveyê de dinirxîne. Di astek mezin de bi heq in jî. Ema bi ya min pirsgirêk ne zayend, zîhniyet e. Heke wisa be em ê wan zelamên ev 20,000 sal e di xeta komînal ya dayika dayikên xwe yên sitî de şer û tekoşînê dikin li kû dê bi cih bikin? Ev mijara nîqaşek cuda ye û çaverêyî lêkolînek pir berfireh e. Me got hingê pergala komînal ji pergala çînvan pir xurttir bî. Di eslê xwe de dikarî pergala dewletvan biperçiqîne û derbaz bibe. Em vê ji zefera got ya li hember Akad û ji serkeftina Medan ya li hember Asûrîstanê dizanin. Ama cihê êrîş, dagirkirin, qirkirin û talankirinê di pirtûka zeka hêstî ya dayika sitî de nîne. Li hember vê zeka analîtîk roj 24 saet e fik û planên dagirkirin, qirkirin û talankirinê çêdike. Lê li gel wê jî şer û êrîşên çiqas dijwar pêk hatibin jî ji çaryeka destpêkê ya serdema mezolotîk heta bi hatina Îskenderên Maqedonyayî ti dewletan, ti qudretê nikariye Kurdistanê dagir bike û pergala wan ya komînal hilweşîne. Halê hazir belgeyên wê belgeyên wê nivîskî di destê me de nînin. Ama di bîra civakî ya me Kurdan de hê jî candar e. Di van şera de qirkirin, wêran û talanên pir mezin çêbîne. Li Kurdistanê. Bi dehan bajar hatine qirkirin û niha jî kavlên wan wekû bajarê qirê têne binavkirin. Hûn qet fikirîne çima navendên bajarên qedîm yên Kurdistanê ji etnîsîteyên ne Kurd pêk têne? Mînak, Amed Filah, Wan Ecem, Mêrdîn Nisêbîn û Sêrt Ereb in. Heta bi vîdeoyek din, heta bi hevdîtinek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.